Yani mir karê bêjê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi taybet sîstemek tenduristî li ser erdê anha tune ye. Ji bo ya jî ew ew sîstema ku nexweşxane çawa kar bikin, mistewsifat çawa kar bikin, mafê textor û mafê milet di milê tenduristî de ava ya pir zirar hatiye dîtin, di cihekî de pir cihê xwe de winda bûye. Mirov yanî karê bêjê tenduristî wek di Bakur Rojhilatê Sûriyê de di demên ku heyî de, di vê rojê ku heyî de ne li gor xwestekê me ye, ne li gor em dixwazin, ne li gor sîstema ku gerek hebê. Ev jî netîceya zirara ku dîtiye di 12 salê ku derbas bûyî de. Niha heya roja îro hemî xizmeta ku tê kirin piranî xwe di milê îsafî de tê kirin. Yanî di ku derê de valayiyeke pir mezin heye di wir de mudaxileyek tê kirin û çareserî têne pêşxistin. Lê avaya sîstem nayê avakirin, ava nake. Avaya tenê rojane, îhtiyacê rojane pêk tînî. Ne li gor sîstemeke demdirêj, sîstemeke stratejîk ku xizmeta milet werê kirin. Car dibêjin, cê dibêjin halet tewari, yanî tewari tê meşandin, îsafî tê meşandin. Ne li gor avakirina sîstemê tê meşandin, sîstemek tenduristî di milî de. Ji bo ye jî di gelek beşê xwe de valahiyên pir mezin hene. Di xizmetê de hem di xizmetê de hem jî navendên tenduristî de valahiyên pir mezin hene. Ev ê îhtiyaca vê giştî bi avakirinek ji nuh ve, sîstema tenduristiyê ji nuh ve were avakirin li gor hem rewşa heyî hem jî îhtiyacên ku di nava civakê de tê xwestin ew hene. Niha di sala 23 de rastî projeyên me yên stratejîk hebûn di giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de guhertinên pir mezin werin pêşxistin û em rewşa tenduristî ji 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 milê îsafî teware em derbasî merhaleyeke sîsteme sîstemê ava bikin. Planek wiha li pêşiya me bû û avakirina projeyên pir mezin, pir stratejîk dikaribê xizmeteke pir mezin bidê bidê kirin. Ha li gelek herêman ew proje dewam dikin, hatin hazirkirin û hinek jî di nava amadekariyê de ne. Nexweşxane gel li bajarê Kobanê di çêkirinê de ye û gavên baş têne avêtin li wê derê. Nexweşxaneya giştî li li milê Dêra Zorê hazir bûye. Di demên pêş de ew jî wê têkevê xizmetê de wê were vekirin. Di di gelek herêmê din de haziriyên ku em dest bi projeyên xwe bikin lê ji ber pirsgirêkên heyî rastî, kêmayiyên derfetên ku di destê me de, zehmetiyên ku em dikişînin gelek ciya de jî em hewl didin ku wan pirsgirêka derbas bikin, em derbasî milê pratîkê bin û wa projeya dest pê bikin. Heya roja îro jî ew hewldan pir mezin hene. Di demên pir kurt de ew hewldan wê gelek ji wan ê çareser bibin, taybet di milê madî de û ew projeyê ku me soz dane ji civakê re wê dest pê bibe. Niha tenduristî di di nava sînorekî de bimîne wê tenduristiyeke pir seqet bê, pir zeîf bê û pêşketinên tenduristiyê ku li cîhanê têne kirin wê ji wan kê cuda bê, dûr bê. Ji bo ya jî me dest bi hemleyeke diplomasî kir. Em karibin welatên di milê tenduristî de gavên pir mezin avêtine em wan ziyaret bikin, projeya wan û tecrîbaya wan bi salane em bibînin, çawa karîbûn tenduristî ji merhalekê derbasî merhaleke pir stratejîk bikin, em bibînin pirsgirêkên û valahiyên cem me em çawa karibin bi perspektîvên wa welata çawa karîbûn perspektîv bidin û guhertinê çê bikin, em valahiyê cem xwe tijî bikin û wa valahiyê derbas bikin. Rastî welatin hene di milê tenduristî de wek Îtalya, wek Îspanya pir pêşketî ne di milê tenduristî de û xizmeta way salaya di vê mijarê de. Ji bo ye jî me dest bi hemleyeke bi vî rengî kir. Hemleya êdî em ji merhaleya îsafî derbasî merhaleya avakirinê bibin. Ew merhaleya avakirinê gerek em feyde û sûd ji tecrîbeyên welatên pêşketî bigirin. Karibin tecrîbeyê wan kî di gelek mijaran de li gor îhtiyacê me, li gor tecrîba me em derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin û em dest êdî merhaleya avakirina tenduristiyê bikin. Di milê diplomasî de gavin pir mezin têne avêtin. Hevdîtinên pir muhim têne kirin bi gelek beşên tenduristiyê di wan welata de û sozên pir baş hatine dayîn di demê pêş de pir danûstandin. Pir xizmet, pir alîkarî ji bonî tenduristî di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de were kirin. Niha me ji ber ku demek dirêj tenduristî di rewşeke îsafî de derbas dibû û li gor îhtiyaca valahiyên pir mezin mudaxile dihate kirin, eva ya ji bonî sîstemekê nade avakirin. Ji bo ya jî îhtiyac hebû êdî em ber bi avakirinê biherin, ber bi avakirina sîstemeke tenduristî biherin û êdî sîstem di bingehê xwe de werê cardî werê avakirin û li gor pîvanên navnetewî, pîvanên herêmî sîstemeke li gor herêmê werê avakirin. Sal û nîveke xebatên pir giran li ser vî mijarê hate meşandin. Niha jî em êdî di merheleyên pratîkê de ne. Derbasî merheleya pratîkê bibin. Sîstem li gor îhtiyacê hatî hazirkirin. Hemî xalê wênakê amade bûne û di milê fermiyetê de hatiye qebûlkirin, êdî derbasî merheleya pratîkê dibe. Em di wê di wê baweriyê de ne di demê pir kurt de, nêz de em ê derbasî pratîkê bibin, sîstema tenduristî di giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de wê derbasî merheleya avakirinê bibe. Ew sîstem li gorî hem îhtiyacên di herêmê de heyî, hem îhtiyacên avakirina sîstemê heyî, hem jî li gor sîstemên navnetewî Ê ku welatên ku pir di milê tenduristî de pêş de çawa karîbûn tenduristiyê pêş bixin, sîstemekê di hundirê welatê xwe de bidin avakirin, pir nîqaş di wî mijarî de hate kirin. Yanî sîstemeke îhtiyacên herêmê pêk tîne, li gor jî zagon û sîstema tenduristî jî a cîhanî jî di hundirê xwe de dikare xwe bide qebûlkirin. Ew nîzam, ew sîstem, sîstemeke ji xwe jî wê ne di cî de di hemî xalî xwe de werî Karanîn merhele ne, merheleyê destpêkirin. Heger ew sîstem hat destpêkirin û gavên pir mezin hate avêtin û ew sîstem êdî bi hemî xalê xwe de li ser erdê hate pêkanîn, rastî wê guhertinên pir mezin di milê tenduristî de pêş pêk bînê, wê sîstema tenduristî û rewşa tenduristî a civakê wê bi serê 100% bidê guherandin û êdî îhtiyacên civakê di milê tenduristî de bi hemî Îhtiyacê xwe wê pêk bîne. Niha ji ber ku rewş timî di ber guhertinê de bû, timî em di merheleyê îsafî de bûn, bi taybet di milê tenduristî de êrîşên ku li ser herêmê timî tenduristî di nava hewldanên ku karibê di milê tenduristî de civakê biparêzê xwedî lê derkevê, rewşên pir zehmet ser herêmê derbas bû wek rewşê şer û piştî jî rewşê korona. Karî bû pir îmkaniyetê desteya tenduristî têxê xizmeta tenê rewşên îsafî de. Di vê mijarê de rastî kêmayiyek hebû. Me nikarîbû em ji ber zehmetiyê heyî em derbasî wê merheleyê bibin. Niha tiştê li pêşiya me em ê li gor sîstema hatiye avakirin, li gor îhtiyacên ku hatiye avakirin, li gor pîlana ku hatiye dan wê di gelek valeyiyê ku heyî de wê tijî bibin, gelek îhtiyacên wê pêk bînin. Di mijara herî herî pêwîst de, mijara herî kêmayî tê de hebû, mijara tinebûna sîstemê bû. Ew mijar jî em di vê merheleyê de derbas dikin, derbasî merheleya êdî pêkanîna sîstemê di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûriyê de.